Kuna min, canê min, her tiştê min Amede coğrafya Kürdistanê Rojavaya Rojalate Bakure başûre. Lê ez biya bêjim me pir me wan bi hevdora helaniye daniye. Baxtine. Dijminê babu kala nabin dostê lava ew nebin ême. Daba ku ciger dixarin cigerê qîz û jin û zarokê me îxtiyar ku dixarin ku digotin Allahu Ekber em vana ji bîr nakin. Yaw diçin li Rojava tiştê ku kirin bi me ev ya tişkî ku meriyê qebûl bike meriyê bi însan kire were sermasê tune. Tune ya. Ya tu bira heltînî datînî tilvê çî birê min kujî ya tişkî wisa dibe. Ez ana biçim Kafkasya. Ez Azerî Kazakistan viya filan bêvan ku ez gotin ki ji wan re bêjim ê bil ve seserê me ew ê agir seserê me da birêje. Ya em jî wisa bê awqa bêxîretin. Yek rêkî ji me re heye. Yek rêkî ji me re heye. Em heya nebin yek, em ê herin yek bi yek. Ev ye. Ana ez dibînim di basînê da ser partiyê Serbiya tiştê ne tişt bin viya bû la roja zor me diye ki çi biye. Ez baxtê veda me. Bagaziya me viyaye. Kurdin û bibin yek. Hûn nebin yek, hûn ê herin yek bi yek.